Merheba guhdarên Podcasta Azadiya Welat, em vê hefteyê jî mijar û naverokeke cuda li pêşberî we ne. Tê zanîn ku hefteya borî Konferansa Zimanê Kurdî hate lidarxistin. Konferansa ku bi dirûşmeya Ji statuyê heta perwerdehiyê çerçoveyeke nû ji bo muzakereyê hatibû lidarxistin. Îro jî em ê di vê podcasta xwe de balê bikişînin ser konferansê û bi taybetî jî balê bikişînin ser encamnameya wê. Mêvanê min ê îro yek ji mamosteyê zimanê kurdî yê Kurdîgehê Mehdî Gerçeklî ye. Ez dibêjim tu bi xêr hatî ser sere ser çavan hatî. Zor spas, gelek sax bî, nav xêra da bin. Mamoste wisa destpêkê de min hewl da bi kurtasî bêjî ez balê bikişînim serê. Heftiya borî bi rastî jî di çerçoveyeke em bêjin yek konferanseke ku du roja berdewam kirî hat lidarxistin, konferansa zimanê kurdî. Wekî destpêkê hûn jî ji Wanê çûn tev li Amedê tevlî konferansê bûn. Konferans çavî yanî li wê derê we çi dît, çi hebû, kî tevlê bû, kîjan sazî bûn wisa ji bo destpêkê tu dikarî hinekî behsa naveroka ji me re bikî. Belê, di destpêkê de kesên ku ji bo vê konferansê ked dane em spasiya xwe li wan dikin. Rastî jî ji bo zimanê kurdî di vê demê de, di vê serdemê de, di vê pêvajoyê de konferans pir pir girîng bû û naveroka wê jî ji ber ku konferansa yekem bû mirov dikare bibêje yanî girîng bû, muhîm bû. Em jî 27, 27, 27 û 28 Xizîranê tevlî konferansê bûn. Di rûniştina yekî de yanî gelek em bêjin gotarên bi bi zaravaya dimilkî jî çêbûn. Rastî em yanî di wê derê de me kêmasiyeke xwe fêm me kêmasiyeke xwe dît û me fêm kir kî yanî zimanê kurdî ne ew kas e ku me nas kirî. Zimanê kurdî zimaneke berfireh, xwedan zarave û Zimaneke dewlemend e. Me kêmasiyeke xwe di wê derê de dît kî em zaravayên kurdî ên dîn nizanin. Yani ev kêmasî wekî cihê rexnedayînê ye. Em rexnedayîna xwe didin û em ê hewl bidin ku zaravayên kurdî ên din jî fêhm bikin. Ji ber ku konferans, konferansa zimanê kurdî bû lê mixabin dema ku Belê, belê. Ez dikarim vê bibêjim, ji ber ku konferansa yekem bû li gel hemî mesela em bêjin têrênekirin û nebesiyên xwe jî konferanseke berfireh bû. Ji bo zimanê kurdî xebateke baş bû. Em hêvî dikin ji bo pêşeroja zimanê kurdî biryarên ku hatine girtin di gotinê de nemînin û Bikevin meriyetê ji bo ziman em hinek stratejiyên wisa ku di demeke kin de di nava civakê de guhertineke kurdewarî, guhertineke çandî çêbike. Hêviya me ji konferansê ew e. Mamoste belkî li ser di wê çerçoveyê de jî min hinekî ew bikin. Ez zanim ku li ser gelek xalên berfireh jî hate sekinin du roja. Di rojê konferansê nizanim haziriyeke çawa hatibû kirin û çûn wê derê tevlî bûn, atmosfereke çawa hebû. Kêmasî konferansê derketî hebûn nebûn. Ger hebê tu dikarî di vê çerçoveyê de jî balê bikişînî serê ji ber ku du roj têra ji bo zimanê kurdî an jî em bêjin ji bo zaravayê wê heyî ji bo çerçoveyeke berfireh derkevê holê du roj tenê bes bûn. Yan di vê çerçoveyê jî tu dikarî hinekî binirxînî. Ez dikarim vê bibêjim yanî 550 delege tevlî bûbûn û gelek ziman hez û nivîskar û siyasetmedar û akademisyen û mamosteyên kurdî tevlî bûbûn. Rastî jî ez dikarim vê bibêjim yanî me ji ber ku gelek konferansên bi zimanê tirkî jî û Konferansên cûr bi cûr jî dîtine. Mirov dikare bibêje li gor wan hinekî ji bo destpêkê xeşîmiyek hebû. Yanî me dixwast hem çarçoveya tevlîbûna kesên ku em bêjin li ser mijarên kurdî axaftin û wekî axaftvan tevlî bûn, wekî mêvan tevlî bûn, hinekî çarçoveya wê û em bêjin berfireh bigirtana wê baştir bûya. Tabî ev ji bo pêşerojê em wekî pêşniyar dikin. Ji Rojhilat, Başûr û Dîasporayê yanî Ewropayê jî. Nivîskar û rewşenbîrê me tevlî bûbûn hêj wê dewlemendtir bûbûya. Wê sûdewertir jî bûbûya ez dibêjim. Yanê di heremê de tenê nemîne yanê de, de em bêjin di Kurdistana Bakur tenê de nemîne em wisa bêjin belkî pênase çêtir bibe. Wê baştir be. Ji ber ku mesela ziman ne zimanê Bakur tenê. Erê li Bakur ziman em bêjin ber bi tunebûnê ve diçe, bişaftineke kûr û demdirêjî li ser meşiyaye. Lê belê em bêjin em dikarin ji nivîskarên xwe, ji rewşenbîrên xwe, ji siyasetmedarên xwe ên xwedan tecrübe sûdê bigirin. Yanî em bêjin pêşniyarên wan, gotinên wan, nirxandinên wan li ser ziman pir girîng in. Em dikarin vê çerçovê de bibêjin ku careke dî xebatek li ser ziman bê kirin, em ji bo yekîtiya navxweyî jî eva pir girîng e. Yanî em vîzyona ku ji bo mesela ziman tê diyarkirin berfirehtir bibe, yanî di çerçovekî de berfirehtir de mirov binirxîne ew ê pir baştir bibe. Yanî tişta ku me ji konferansê girtî ev bû. Em pir şad û kêfxweş bûn. Ji bo zimanê kurdî, ji bo statuya zimanê kurdî a hiqûqî biryarek hatiye girtin. Ev li gel vê pêvajoyê bimeşe. Xala yekem jî ew e ku muzakereya em bêjin statuya zimanê kurdî a hiqûqî xaleke sereke ye. Li gel vê tabî em dikarin vê bi azadiya Rêberê Gelê Kurd ve jî girê bidin. Em wisa dinirxînin. Azadiya gelê Kurd û statuya hiqûqî a zimanê kurdî Mijarên sereke ên em bêjin muzakereyê ne. Û bi hev re girêdayî ne. Bi hev re girêdayî ne yek bi yekî jî çênabe. Ji ber ku mesela nirxên gelê Kurd, nirxên ku gelê Kurd diyar dike di nava van de veşartîne. Em dikarin vê tiştê bibêjin. Yanî zimanê gelekî tune be ew gel nayê pênasekirin. Tu nikarî yekî ku mesela em bêjin Fransizî biaxivî re bibêjî tu Îngilîzî. Yanî ku Fransizî biaxive û Frans wekî Fransizekî bijî tu yê bêjî tu Fransizî yanî. Ev jî wisa ne yanî gelê Kurd mixabin yanî van sedsalê dûmahiyê li gel avakirina komara dewleta Tirkan Bi zanebûn, bişaftineke kûr û demdirêjî li ser meşiya û li gor wan encamek jî girt. Em dikarin vê tiştê bibêjin. Di nava vê demê de berxwedanên mesela em bêjin me pêşxistîna, serhildanên me pêşxistîna an jî em bêjin raperînên ku me pêşxistîna mixabin belkî Piraniya xwe li ser ziman, li ser çandê, li ser huner û dîroka kurdî nemeşiya. Ji ber wê yekî me belkî serkeftin di warê berxwedayînê de, di warê mesela em bêjin li hember rawestînê de dabe, lê belê me mijareke en girîng ji bîr kiriye ew jî ziman e. Bi helandina ziman ji xwe em bêjin girseya ku Em bêjin gel civak pê dihat zeîf bû û helandinek jî çêbû. Lê belê ez dikarim vê tiştê bêjim kesên ev polîtîka ji wekî stratejî ji bo xwe rakirin dest û li hemberî gelê Kurd bi kar anîn ser neketin. Yanî Mirov dikare bibêje mesafeyek girtin û pêşketinek jî li gorî wan çêbû lê belê ser neketin yanê. Ji ber wê yekî em dikarin vê tiştê bibêjin êdî tenê li hember rawestîna ziman têrê nake. Êdî em hatine radeyeke wisa asteke wisa Ku em zimanê xwe pêş ve bibin. Mamoste ez kevin navberê de ez dixwazim wekî jî te konferansê de ji gelek aliyê hin rexnê tê daliyê wekî de jî hebûn te bal kişande serê jî ku tenê Bakur sînordar ma. Kesê ku hatin tevlî konferansê bûyîn de hemû saziyê ziman em bêjin hemû gelek wêjekar û gelek nivîskar û gelek rewşenbîrên Kurd hatin li wê derê tevlî konferansê bûn. Xala ku derketî di aliyê wkê de, di alî ku em bêjin îro pişaftina heyî, pişaftina ku îro di kolana de, di kîjan bajarê Bakur meyze bikên. Ti kîjan erebekî siwar bê, ti navê jiyana rojane te êdî hema bêjin tiştek ji ziman nemaye êdî. Yanî kesekî ku xeber bide di nava bajarekî di Kurdistanê de dibê ma tu ji ku derê yî. Êdî pirsê wisa têne. Dema tu bi zimanê xwe xeber didî dibê ma tu ji ku derê yî. Yanî wisa tiştê wisa ecêb jî derkevin êdî. Di ji bo vê tişta heyî mesela çi hate axaftin? Ji bo vê pişaftina ku êdî temam heta demekî dewletê kir. Dewletê di gelek aliyan de jî di aliyê berxwedanê de bi ser xwe ne ewk nekir yanî. Em bêjin bi ser neket çunkî Kurda di berxwedana xwe de anî heta astekî. Ew aliyê wê parastin. Lê di şert û mercê îro de em meyze dikin ku bi dildarî dê pişaftinek tê kirin. Ji aliyê civakê ve tê kirin, ji aliyê saziyan ve tê kirin, ji aliyê siyasetê ve tê kirin, ji gelek aliyan ve. Dema di vê meselê de çi hate axaftin? Ji bo pêşî li vê tiştê were girtin tiştek hate axaftin gelo? Belê, ji xwe di encamnamê de jî xuya ye. Yanî pirsa te gelek girîng e. Pirsa te wekî em bêjin ji bo pêşeroja gelê Kurd pir girîng e. Xalek ji encamnamê yê derketî jî ew bû, em ziman ji nifşên berî ragihînin ji nifşên nû. Ya duduyê di mesela em bêjin me got ya ji statuyê heya perwerdeyê perwerdehiyê zimanê kurdî bibe zimanê fermî. Makezagonên tirkan de ku ev mesela ev cîh bigire bibe qanûnî pirsgirêka zimanê kurdî di hêla fermiyetê de piranî wê ji holê rabe. Wekî dî kar û xebat êdî dikeve ser milê me. Di konferansê de di encamnameyê de ez ne xelet bim qala ew ê jî hat kirin, qala dibistanên taybet. Yanî ji bo ku Nifşên nû yanî bi ziman em bêjin bi zimanê xwe bijîn, bi zimanê xwe perwerdeyê bibînin û li gel ziman jî çand û mesela em bêjin mîrateyê bav û kalên xwe hayadar bin yanî agahdar bibin. Ez dikarim vê tiştê bibêjim yanî di encamnamê de jî doxiyê biryarên ku hatine dîtin hatine girtin Ku bikevin meriyetê ji bo Bakurê Kurdistanê. Ku pêk bên yanî ne ewqas îza ye, zehmet e wekî ku em dibînin mesela em bêjin li kolanan, li maşîneyan, erebeyan, li gelen cihên ku esnaf lê dimînin gelek kes tirkî diaxive belê wisa ne lê Mirov bi wan re kurdî baxwe, mirov lê dinêre ku dizivirînin kurdî. Hinekî ew ew jî pirsgirêka em bêjin me ye, siyaseta me ye. Ji ber ku bi salan e siyasetmedarên me yanî siyaseta xwe bi tirkî dikin, bi zimanê tirkî dikin. Em bêjin sazî û dezgehê me de tirkî zimanê sereke bû. Lê îro ziman êdî bûye mijara nîqaşê. Li her derê tê nîqaşkirin. Li her derê Bakurê Kurdistanê hemû kes li xwe mîkûr tê ku di beşa ziman de kêmas maye. Yanî min got yanî min destpêkê de min xwest ez balê bikişînim li ser wê. Me di tekoşîna azadiya gelê Kurd de mesafeyeke pir baş kir, berxwedaneke bêhempa hat dayîn, lê em dibêjin belkî xelekekî herî girîng ziman bû, me ziman piştguh kir. Ji ber wê yekî belkî jî desthilatdariyê ev baş bikar anî, baş dît û li gor wê jî pêngavên pir tund avêtin. Ez dikarim vê bibêjim, em ji asta tunebûnê xilas bûne. Em asta tunebûnê xilas bûne. Lê divê em zimanê xwe ji bo zimanê xwe polîtîkayên xwe asta berxwedanê de nehêlin. Em ji bo pêşvebirin û dewlemendkirina zimanê xwe bixebitin. Wekî Kurdîhezekî ez vê dibêjim, wekî rê û rêbazê ku gelên cîhanê bi kar anîne em jî bi kar bînin. Em bibêjin pirtûkên bi zimanê dî hatine nivîsîn, klasîkên cîhanê hene. Karê me yê sereke divê wergera van pirtûkan bibe, em pêşkêşê civaka xwe bikin. Em tenê bêjin ji bo qada wêjeyê ev meseleke wisa. Ji bo perwerdeyê jî pir muhîm e mamoste. Yanî mesela em bibêjin avakirina Komara Dewleta Tirka de. Kesek navê wî Hasan Alî Yücel, Wezaretê Karê Derve ê Tirkan e. Xebatekî wisa li ser klasîkên cîhanê dike, wan klasîkan wergerê tabî werger dike û zimanekî çêker tuneyî tîne asta zimanekî heyî û dewlemend jî. Rastî jî dema mirov wergerê wan dinêre, ew klasîk wisa werger kirine mirov dixwaze bixwîne. Mesela em bêjin em cara qala xwendinê dikin belkî çanda xwendinê di nava Kurda de pir belavend nîne. Lê em wekî Kesên berpirsiyar, kesên zimanhez, kesên em bêjin em xwe wekî welatperwer bi nav dikin, divê em her kurdekî bikin hezkirinê xwendinê ên mesela em bêjin nivîsînê. Ez vê bêjim heta heta ciyekî em bêjin çanda xwendinê di nav Kurda de nebû. Ew ji bo nifş nifşê berê wisa bû lê ji bo niha cîhana dîjîtal heyî Ji bo ku em bêjin niha nifşê niha êdî her derfet heye ku bixwaze di aliyê kesayetî de an jî saziyekî bê kes, civak li derve di nava malê de li ku derê bê bila li wî serê cîhanê bê jî ku bixwaze zimanê xwe xeber bide ew derfet hene êdî. Ji ber wê ji xwe min wisa di nav pirsê de min got pişaftineke dildarî derkeve êdî. Yanî di vir de êdî ji bo nifşê berê mirov dikare bêje xwendin tune bû. Belkî kêm bû, şert û mercê heyî li ber aliyekî li ber xwe didê, li aliyekî şert û mercê heyî zehmetî wê hene lê îro roj ne wisa ye yanî. Belê. Ya mirov dikare vê jî bibêje. Yanî mesela em bêjin sedsala hejdeyê Ronesansa Fransiya pêk hat. Çawan pêk anîn? Dîtin kî yanî mesela em bêjin xelasiya neteweyekî ji bo kevneşopiyan, ji bo mesela em bêjin xeteriyên tunebûnê, ji bo şer pevçûnan di ewê de heye. Yanî di xwendin û xwepêşvebirinê de heye. Mesela em li wan dinêrin, em Fransiya dinêrin di qada hunerê de pir pêşketî ne. Em belkî îro Tesîra an jî bandora hunerê li ser civakan baş nikarin bipîvin. Yanî em belkî baş nabînin. Lê belê her hunermendek rewşenbîrek e. Yanî her hunermendek rênasek e. Yanî rêveberek e, rêberek e ji bo civakekî. Min pirtûkekî Cemîl Meriç de xwend. Cemîl Meriç dibê ku civakekî entelektuel tine be, Ne pêkan e ku ji bo civakî, ji bo karên civakî dibêjim derkeve, mesela em bêjin rêya wî derkeve ronahiyê. Di her tim wê tariyê de bimîne. Ji ber wê yekî mesela em bêjin entelektuel ji bo civakekî çiqas girîng bin, ew qas jî em afirandina ew ê, yanî afirandina entelektuela jî ji bo me girîng e. Entelektuel bê xwendin nabin entelektuel. Ev teqez wisa ne yanî. Em bêjin xwendinên çawa? Xwendinên felsefîk, ên hunerî, ên Ser dîroka xwe, çanda xwe. Civaknasî, belê ên dîrokî wisa dibe entelektuel. Ji dema borî û ji dema bê û dema niha de ku agahdar bibe, Agahiyên wê ên rasteqîn bin dibe entelektuel. Yanî xwenaskirina aslında. Yanî di aliyê de hem wekî kes, wekî insan, mirov û hem jî wekî civaka xwe naskirin. Bêguman wisa ne. Bêguman wisa ne. Lê belê mesela em bêjin ji bo hilgirtina van jî xwendin hewce ye. Mesela em bêjin min rexneyek rojekî li ew ê kir li weşan Gelekî kir. Min got hûn çima pirtûkên kurdî werger dikin tirkî? Jixwe xwînerên ew ê yên zimanê kurdî kêm in, nivîskarên me hûn werger dikin tirkî ew jî dibin tirkmançî yanê. Mesela kesekî wekî Ereb Şemo pirtûkên wî werger kirine tirkî. Ev jî hêjayê nirxandinê ye. Yanî te gava dî behsa ew ê kir, behsa bişaftineke oto yanî oto asîmîlasyonê kir. Di nava oto asîmîlasyonê de mixabin ew jî heye. Yanî di encamên konferansê de ev jî derket holê ji bo ziman budçeyek bê cudakirin. Milê aborî vedibêjim. Ew jî pir girîng e. Pir girîng e. Ji ber ku mesela em bêjin heya niha wexfekî zimanê kurdî çênebûye. Em bêjin enstîtuyekî zimanê kurdî ên herem herem çênebûne. Lê ku budçeyek ku milê aboriyê ve em bêjin tiştekî ji bo zimanê kurdî bê cudakirin, zimanê kurdî wexfa jî dikare veke û wê pir jî bandor bike. Enstîtuyê pir bandor bikin. Em bêjin dibistanên taybet wê pir bandor li ser civakê bikin. Civak ku pê bihese Em bêjin xwebûna wî di zimanê wî de ye. Yanî di çanda wî de, di dîroka wî de ye. Wê li xwe bizivire. Yanî em di wê baweriyê de ne. Em îro hinekî bêhîvî lê dinêrin. Lê belê mînakên wê hene li cîhanê. Mînaka Fîniya heye a Fînlandiyayê. Civakeke di nava tarîtiyê de, di nava xeteriyê de bi tunebûnê rû bi rû mayî ji nû ve zindî dikin. Rêgezên zindîkirina gelê Fînîçî em em wê jî bibêjin li hemî hereman ji dayikan re konferansa dardixin û di wan konferansan de dayika perwerde dikin. Ku dayik perwerde bû, dayik zarokê perwerde dike. Zarok ku tevlî jiyanê bû, nifşê nû me got ya yanî em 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 bêjin em ê ziman ji nifşê kevin bigihînin nifşê nû. Ku nifşê nû ziman nas bike êdî dev jê bernade. Ber bi dawiya podcastê ve te mijareke din ya nîqaşê vekir lê em nikarin bikevin wê dir. Belkî careke din jî em balê bikişînin ser wê. Ji ber ku belkî li Fînlandiyayê em bêjin dayik hatibin perwerdekirin lê peywir peywira dê û bavê jî ye. Wekî zimanê dayikê tê gotin belkî hê zêdetir di wir de ku di aliya afirandinê de di gelek meseleyê din de em bêjin ev mesele wisa ye lê belkî hewceyê mirov demeke din ji bo podcasteke din barê bikişîne ser vî aliyê wê jî. Belê ji bo hûnandina civakê dayik girîng e ez wê bibêjim. Avakirina civakeke pêşketî, pak û li ser ximên esasî hewcedariya me zêdetir bi dayikê heye. Ez min wê esasê de got bila ser neyê fêhmkirin. Hevalî Mehdî em ber bi dawiya podcasta xwe ve tên. Tişteke dawiyê tu lê zêde bikê kerem bike çend gotina. Yanê dixwazim vê bibêjim durikê me, durikê her kesekî, her zimanhezekî tijî gotine û peyv e. Lê Em bêjin di meriyetê de bikaranîna wî pir muhîm e. Me em bêjin stratejiyê daniye pêşiya xwe ji bo zimanê kurdî em tîka dikin ku ew pêk were. Yanî em meselen bêjin rayedaran berpirsyara re vê dibêjin. Û wekî dî bi kurtasî vê tiştê bibêjim kesekî ku xemxuriya zimanê kurdî bike û ya civaka kurdî bike divê Hemû kar û xebatên xwe bi zimanê kurdî bike. Ev siyasetmedar jî dibe û em bêjin di sazî û dezgehên ku niha li ser navê gelê kurd em bêjin siyasetê dikin dibe û li kolan û em bêjin navend û derdoran jî dibe. Em jiyana xwe bi zimanê xwe, bi çanda xwe û bi bi rêwrismên neteweya xwe bijîn. Yanî em bêjin gotina me ya dawiyê ew e, ez spas dikim ji bo mêvandariya we gelek sal. Gelek spas maliya we. Spas xweş maliya. Belê guhdarên Podcasta Azadiya Welat, me vê hefteyê jî hewl da ku em balê bikişînin ser Konferansa Zimanê Kurdî. Em bêjin heta podcasteke din bimênin di xweşiyê de dem baş.